Allah Hak Muhammed Nebîne Resulallah ya Rabbi. Em ê çi bikin? Êdî ez Şehîd Evdilselam im. Ê dergîstî û ê heft rû ku bizewice û dergîst li xwediya vegeriya û ciraze hat û ku çito bû kirin û nizam wek çi bû tiştekî dibû. Wele gî rind bû. Gî rind bû. Heta xwe jî rind bû, wawa xwe jî rind bû. Gî rind bû. Lewkî rind bû, rindiya xwe çû. Tim û tim digirtî heft salî û ew jî hecî jî. Rokê ne nimiya wextek nimê li wan çû, ne jî rok rojê li wan çû. Qethen her de jî. Diwanê digo ez ê carê binêrî. Kez û yeka çarşefli hatine. Careka digot tê binêrî carê ku cinazê min daye pêşiya texşan û dolmişan hatiye. Derbê tiştek digot. Diyarbekirê kuştibûn. Gotû topixa qondera xwe kiriye dev xwe xwe fetisandiye. Meyî derewa diwey ma. İşte. İşte çû. Çû hevalekî wî sala Sala berê û bi tirê û sê çar sal nate wira. Ku min û wî me tev Diyarbekirê dixwand. Îşte ku îşkence pir bi me dikirin, ku ew pir bi me dikirin. Û ku me dî ne û ew bû îşte şehîd bû çi xwe re xilas bû. Ne wexta ku girtin jî gotibû Kûçkî kûçkan haşa we gotû vayê tifana hed ew hevalekî xwe wan gotû her pêşe wan bigirin. A çû girtûn anî û natûn ava çaxa û payîz bû hem ava çaxa û min dî telefona me lê ket ez çûme ser. Ez çûme ser min dî dengê miletekî pir û pir tê ye. Min ji min got Evsela ma te girtine çi kirine? Deng nekir. Di cara got min got te girtine çi kirine tim deng nekir. A wê çaxê işte girtû şehîd kiribûn. Ezayê ku pir pê kiribûn. Eza pir pê kiribû pir. Xwedê li wan ne razî be em ê çi bikin. Got em li ewê derket kem dikarine mektebê û pûlis hatûne pêşê girtin û birûn çûn. Û eza û pê kirin roj şevekê ew bûn. Tim gotû Xwedê înkar ke wî jî Xwedê înkar nekir. Û pê kirin Xwedê lê ne razî bûn. Serçe merçe wî peronce kiribû. Ezakî pir pê kiribûn. Çend cara dane ceyranê got qîjiya. Cara dawan got qîr qîjiya û pê re teslîm bû. Wî ewladê xwe ne razî pir. Emelê wî jî rind bû, ehlaqê xwe jî rind bû, gî rind bû. Î rind bû bi rindiyê çû. Îşkence pê bû jî li wê dinê pê bû li wê dinê jî kêfa xwe dike. Ewladekî pirî helîmî rind bû. Me berê tim didî ê eniha min tey me eniha pir nawîn me. Me berê pir didî me carê dî eyn rokê me dî min got hat min got Evselan qate kincê keskî lê û keskî terî û a pêşê xwe ji di vir de jî gewr bûn. Min got Evselam min got de were me re. Gowanê got ezewî ew ê zor e got. Ezewî ku me yî pê ew dikî got zor e got. Nikarim dîsa herim wî ezewî bikişînim. Û min çend cara dî û nivonê min nedî. Tey ma çira li ser vê diket, te dî wî dî hon dî hon dî gî şehîd bûn ew dikirin û Erê berê ku dike here. Min got vê xisetî biterkîne, min got vê rê bida der me re, me re min got eyne xwe re niga jî bûm guwanê gol min geriwe. La min got bes e oxil wele tu guneyî, tu gênc î, can î. Guwanê li min geriwe got. Û çû zati çû niva not. Li çû. Ew Cemal Xoce tey qezî û jin hat çi Stenbolê. Çû mala Cemal Xoce. Cemal Xoce re got tu dua bikin dike duakê bikim gî bên amîn. Ku carê didiya gotin ku çi dike çi duayê bikî ku bê dua duake dike bikim bê şehîdê qezê berê giya Evselam be. Oza tu çû neder ro çûn û şehîd bû çû. Ovayeke ku. Me ne dî û ne rakirî û ne danî. Ehlaqekî Hemîdî lê û Xwedê lê razî û cî wan û meke cî û mekanê wan ê cineta ma we înşellah ba Xwedê umeta Muhemediyê wan a çî. Şûna xwe rind e. Yunus wekî din jî Xwedê zane. Oyserê Oyserê. Xewn dî û. Xanga şehîd bê. Erê. Dî û ku min dî guleka Ayhanî gula Muhemedî dest me de ye. Got erd veqelişî got gul dest me de ket û erd lê hate hev. Azad mîna ku îşe bûne îro Siûd wexta ew ê Yasî hat guwanê got hatin guwanê got Ahselam şehîd bûye. Ê ma ti kesî kes nedidî heft sal min diçûne mektebê û min ku dihatin û bêj tehtîlê dihatin û tehtîla sonê dihatin hev din çê çê nedidîn ara wan ê xweş bû. Me giya çito kir nekir ne û wir bû di rê de çû. Riya Quranê de. Erê. Riya Îslamê de. Rê Îslametiyê ku ez naterkînim wê rê naterkînim. Ben Mehmet İrdem, Şehit Abdülselam'ın abisiyim. Abdülselam'ın çocukluğu çok düzgün geçti. Kendisini dine adamıştı. Köydeki çocuklarla beraber toplantı yapardı. Daha 7 yaşında sonra namaza alıştırdı, duaya alıştırırdı. E, çok mücadele verdi. Yürürken dahi sürekli yere bakar yürüdü. Başını dik kaldırmazdı böyle. Böyle bir insandı. Namazında, niyazında dürüst bir insandı. Bütün davası İslamiyet içindi. E, Allahu Teala da onu şehit etti inşallah. E, şehit olmadan bir sene önce kendisini gördüm. Dedi Diyarbakır'da çok dürüst temiz arkadaşlarım vardır. E, onlarla dedi çalışmalar yapıyoruz. E, din uğruna dedi gerekirse canımı da veririm. Zaten en sonunda canını da verdi. Allah rahmet eylesin. E, bize haber geldi Diyarbakır'a cenazeyi almaya ben gittim. Hı. Gittim orada cenazeyi alırken bize bir kağıt verdiler. Ölüm kağıdı diye. Dedi üzerindeki bütün ip mip kesici mesici ne varsa kemerme hepsini almışlardı. E, peki bu nasıl nezarethanede intihar etmiş? Dedi spor ayakkabının topuğundaki o plastiği boğazına tıkmış intihar etmiştir. Çok eziyet etmişlerdi. Çünkü morgda cenazesini ben aldım. Çok izler vardı filan. Getirdik köye defin ettik işte. Şimdi cenazeyi Diyarbakır'dan alırken Diyarbakır'dan Siverek'e kadar bizi takip ettiler. Güvenlik güçleri yani. Bizi Siverek'e teslim ettiler. Siverek de Hilvan'a teslim etti. Tabii ki gözetim altında. Hilvan kazası da Ovacık nahiyesi jandarma karakoluna teslim etti. Cenazeyi defin ederken jandarmalar orada bekliyordu böyle tetikte. Hı. Çok millet katıldı, çoğu da dışarıda böyle baka kaldı. Tabii millet o zaman korkuyordu filan. İşte defin ettik. Budur yani. Şubat ayı şehitler ayı olarak idrak ediyoruz. Şehitlik çok güzel bir mertebedir. E, herkese nasip olmaz. Bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Bu Diyarbakır'a gitmeden sınava girdi. Girecekti benim evimde kalıyordu. Sabah götürdüm pastanede kahvaltısını yedirdim güzel bir kahvaltı. Götürdüm okula onu bekledim. Sınava girdi çıktı kazandı Diyarbakır'a gitti. Ha, bu anı hiç unutmam.